Dünyayı nexweşî dejûrazî. Ji vir parkekî cih. Çantanın arka kısmına geçersek Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinize kabul etsin. Ji Rebbê alemê re be. Selat û selam li ser seyîdê me Hezretî Muhammed, al û eshabê wî bin. Gelî mêvanê bi qîmet, hûn tev de bi xêr hatin, ser sera û ser çava hatin. Beriya ku em dest bernameya xwe bikin, weke ku melûmê we ye jî li welatê me erdhejek gelek mezin pêk hat. Di vê erdhejê de me gelek canê xwe ji dest dan. Bajarên me, navçeyên me, gundên me di vê afatê de xera bûn, hilweşiyan, wêran bûn. Xwedayê Teala vê erdhej û afatê bike sebeba ku em misliman bên ser hişê xwe û ji guneh û nebaşiyên xwe vegerin û tobe bikin. Gelê mêvanê bi qîmet, em ji bo salvegera şehîdên mayînê yê Gogweriyê bi bîr bînin li vir civiyan. Di sala 1994 an de, di mehê Adarê de ji alî xayînê Kurdistanê ve mayîn hate dayîn. Di vê mayînê de 11 misilman şehîd bûn. Axa Kurdistanê bi xwîna şehîdê Gogwerî û bi xwîna şehîdên çar aliyê Kurdistanê hate avdan. Xweda bi bereketa xwîna şehîdan ev welat ji qirêja zilm û zilmê pak û paqij kir. Îro bi hezara xort û ciwanê Kurdistanê ji bo Îslamê canfeda ne. Em tu car vî welatî dest bi kafir û zaliman ve bernadin. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Heta em xwedî ruh û can bin, em ê li pey riya Qur'an bin, neyarê kufrê ne her dem, bijê çavê dijminan bin, xizmetkarin ji bo Qur'anê, can didin ji bo îmanê, em ê vê doza xwe bajon, heta azad kin cîhanê. Em ji bo xeberdana xêrhatinê bike, Mele Bahaddin Demirel dawetî mikrofonê dikin kerem kin sêda. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Hûn bi xêr hatinin ey dê û bav û xwişkê me na. Hûn bi ser ser û çava re hatine ey mêvanê şehîda. Xweda ecr û mukafata we qat bi qat bidime. Gelê Müslümana tarîx 1994 ev örgüta mürted hat ket melmekete Qerecdax. Gund bi gund digeriyan, digot ya hûn ê qîzê û gencê xwe teslîmê me bikin û ya hûn ê teslîmê me bibin, yoksa em ê we gişa qetil bikin, em ê we ji melmeketê we derxin. Alim û rîsipî û vî xelqê bi xîret ev zillet qebûl nekir. Teseliya wan ket bêmûd man, nukanîbû li qarşî vî qewma bi eşkere dijminatî bikire. Rabûn bi kîn û xezeb mayînkî pir mezin xistin riya me. Meha Remezanê bû, siba Leyletul Qedrê bû, roja înyê bû. Di teqîna vê mayînê de 11 ezîzê me şehîd bûn, bûn perçe perçe. Perçê wan bi sed metran nedihatin berevkirin. Hetanî sebiyê 11 salî zî nava wan de hebû, Muhammed Emîn û Muhammed Xelîl. Van kûçikê deriyê Ewropa ji me nehiştin kêf û îd. Wallahi, wallahi, hetanî ku em hebin, em wan ji bîr nakin û em wan nadin ji bîrkirin jî. Gelê Müslümana, belê wan kezeba me perçe kir, ama wan li geleceka xwe xist. Maskê serê wan ketin, ew wejê wan ê qirêcî derket ortê. Piştî vê wehşetê sixinaq û mixarê şeir Sitarî li wan nekir. Reviyan pêşiya wan di Ewropa re derket. Gelê Misilmana ev dawa dawa 124,000 pêxemberî ye. Ev dawa bi çîle, bi dana qurbana û bi dana şehîda gihaştî vê dewrê. Xiyaneta vê dawê re helaka me yî gelê Misilmana. Gelê Misilmana şehadet mertebekî wereyî nabe nesîbê her kesî. Çawa ku Pêxemberê Xweda zî pir xwestî. Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê wellezî nefsî nefsu Muhammedin biyedîhî dibê ew Xwedayê ku nefsa min di destê wî de bi navê wî Xwedayî sûn dixwim dibê min xwest ez şehîd bibim ez di riya Xweda de bêm kuştin ez dîs rabibim dîs min xwest ez dîs şehîd bibim ez dîs rabim û divê min xwest ez dîs şehîd bibim gelê Müslümana xwesteka Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelê Müslümana şehîd weka mûmên in xwe dişewitînin ama dora xwe ronî dike. Mirina şehîda ji heyata wan pirtir İslam pê geç dibe. Gelê Müslümana İslamê re mirina wan daha faydelî ji saxbûna wan re. Çago ku Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî xwe de dibêje dibê şehîd roja qiyametê li kîjan meskenê cennetê bixwaze wek çûkê şînan wê bigerin. Dibê sonunda li erşê ala weka qendîla asilîn. Gelê Müslümana Xwedayê Teala di ayetî kerîme de dîs wiha ferman dike dibê mînel mu'mînîne rîcalun sadaqu ma ahadullaha aleyh dibê zilamê wer ji mu'mina herin henin dibê ew soza ku dayî Rabbê xwe tê de sadiq in. Feminhum men qeda nehmehu nehbehu dibê pirrê wan ev soza xwe bi cî anî şehîd bûn we minhum men yentezîru dibê pirrê wan zî bendey vê soza xwe in we ma beddelu tebdîla dibê wan tu wextekî soza xwe degiş nekirî. Xwedayê Teala me bigerîne ji wan kesê ku ew soza ku dayî Rabbê xwe li ser wî soda xwe sadiq manin û bi cî anî Xwedayê Teala me bigerîn ji wan kesana dîs tekraren Xwedayê Teala xêr û ecra we qat bi qat bide we. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ey xuşk û jin û dayikê şehîdan, ezîzê we bûn ala me hildan, ala İslam û Qur'ana ezîz xwe di berda dan û dest jê neberdan. Bi wê xwîna xwe yî zelal û sor, erda me xemilandin hawîr dor. Ti car qebûl nekirin zilm û zor, teng kir wan li dijminan meydan. Ji bo li ser vê roja muhîm ku em îro ji bo vê li vir civiyane xeber bide em Mela Recayê Güler gazî mîkrofonê dikin kerem kin sêda. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev bi xêr hatine, serçavar hatine ji bo bîranîna şehîdê mayînê. Di şexsê van şehîda de şehîdê ku di riya Xweda Azza we Celle de ji 1400 sal berê û heta îro û heta roja qiyametê ew însanê ku di riya Xweda Azza we Celle de ruhê xwe teslîmî Rabbê xwe dike ji bo bîranîna wan em civiyane. Bismillah, elhamdulillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Xweda Azza we Celle wextê ku însan şand ser riyê erdê ji wan re qanûn û nîzam şand, ji bo wan qanûn û nîzama bi însaniyetê bidin naskirin 124,000 pêxember şandin û van pêxembera piştî ku dînê Xweda Azza we Celle şerîeta Xweda Azza we Celle li ser riyê erdê ji însana re teblîğ kir li hember vê şerîeta Xweda Azza we Celle şeytan û hevalê şeytan. Xwestin ewan însanê ku dixwestin dînê Xweda Azze we Celle di nav însana de bela bibe, xwestin men'a wan ji vî dînî bikin. Ji Hezretî Adem û heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam kîja pêxember hat, şeytan û hevalê şeytan li hember wan pêxembera mucadela xwe kêm nekirin, lê belê nikarîbûn wan pêxembera ji de'w û doza wan vegerînin. Evan ezîzê dilê me jî di sala 1994 a de ji bo vî dînî di heyata xwe de bi cî kiribûn. Xwedîtiyê li de'w û doza Pêxember aleyhîsselatu wesselam û de'w û doza 124,000 pêxembera xwedîtî li wê de'w û dozê kiribûn, wî dînî di heyata xwe de bi cî kiribûn, li hember neyarê Îslamê cephe girtibûn, cî girtibûn, ji ber vî hawî xwîna wan hat rijandin. Wan cennetê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re tarîfa wan cennetê ku Xweda azze we celle dide şehîda behsa wan cenneta dike, dibê şehîd wek qendîlkî li dora erşa Xweda azze we celle digerin, li kêf û zewqa xwe dinerin, dadikevin dikevin nav wan baxçê cennetê, ji wan nîmetê cennetê dixwin, ji wan zewq û sefayê di nav cennetê de tehm dikin, vedigerin carde tên li dora erşa Xweda azze we celle digerin, Xweda celle celaluhu zeman zeman ba wan dike, Ey gelê şehîda bicivin top bibin, gelo hûn razî ne? Tişkî ku hûn ji min dixwazin heye? Tişkî ku xwestinkî we yê ku bi cî nayê heye gelo? Evan şehîda jî cewaba Rebbê alemê didin, dibê ya Rebbî em dixwazin carde vegerin dinyayê, carde xwedîtî li wê de'w û doza Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin, carde dînê Xweda azze we celle li ser rûyê erdê bela bikin. Di vê oxirê de carde em werin kuştin, ruhê me were stendin, xwîna me were rijandin. Şehîd vê xwestinê dikin. Rebbê alemê dibê eger min soz nedaba, hek min negotiba ew kesê ku were vê dirê veger tuneyî min ê vê soza vê xwestina we bi cî bianiya. Lê belê min soz daye, ew însanê ku ruhê xwe teslîm bike were viyalî, vegera bi bal dinyayê ve tuneye. Ha îja ewan însana. Bi xwedîderketina li dînê Xweda Azze we Celle gihaştin wê mertebê. Wê merteba ku sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji bo bigihêjin wê mertebê bi hevdûr dikevin qayîşê, dikevin musabeqê. Çawa di herbkî de wextê ku mucahîdê Îslamê sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di esna herbê de ne, sehabekî ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam dipirse, Gelo ez di vê herbê de werim kuştin, ez ê têkevim cennetê ya ez ê nekevimê? Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê, Eger tu di vê herbê de weri kuştin, tê têkevi cennetê. Dibê di destê wî de kulmkî xurme hebûn di vê esnayê de. Dibê xurmê xwe davêje dibê fuztu we Rabbîl Ke'be. Bi Rabbê Ke'bê ez qesem dikim ez îro xelas bûme dibêje. Dikeve nav ordiya mişrîka bi wan re micadelê dike heta ku di nav wê meydanê de xwîna xwe ji bo oxira dînê Xweda Azze we Celle dirjîne. Îro tiştê ku li me dikeve, dersê ku em ji vê şehadetê, ji şehadeta van ezîzê xwe derxin, em jî îro gerek xwedîtî li wê de'w û doza wan bikin. Xweda Azze we Celle tu carî tu musîbetî bi ser serê însana de naşîne. Eger îro em bi musîbetna tên îmtîhan kirin se, bi nexweşiya, li pê nexweşiya, bi zelzela em tên îmtîhan kirin se, Xweda Azze we Celle tiştna ji me dixwaze loma me bi van tişta îmtîhan dike. Wextê ku zelzele çêdibe Hezretî Umer li xwe dipirse gelo min çi kir? Ji wan însanê ku li dora wî ne dibê herin xwe bavêjin Rebbê xwe, tobe bikin, îstîxfar bikin, ji bo Xweda Azze we Celle vê musîbetê ji ser we rake. Eger îro ji bo van şehîdê ezîz em top bûnise, îro gere em nefsa xwe jî bi wan muqayese bikin, wan bi çi şeklî mucadele kirin, bi çi şeklî xebat û xizmetê kirin. Xweda me negerîne ji wan kesê ku. Pişta xwe didin vê dawê, li dinyayê jî rezîl û perîşan dibin, li axîretê jî nikarin hesab bidin Xweda Azze we Celle, Xweda me negerîn ji wan kesan.